Tê biryareka cê xwe de em hemî pê geşbînîn. Dê gelek hewlatîn me kevne karî. Bo nimûne xelkê Duhokê Zaxo xweş Mîsir jî dê gelek şol kevte ser. Bo jiyana me hemiya geleka baş e. Bes şeş bajêr wê ve ba baştir bû. Bes biryareka cê xwe de gelek. Em geşbînîn hatiba cêbecê kirin baş bû. Wala em hez dikin hebêt. Lazim e hemû diwale heye, hemûş bajêre heye. Bo çi bo Duhokê tune be? Lazim e Duhokê jî hebêt. Duhokê hebiya em nediçûn Silêmaniyê ya jî cîkî dinê siyar nedibû nediçûne Tirkan, nediçûne bajêreke din. Duhokê hebiya bo hemû hemû gelê Kurdistanê, bo hemû bajêra, bo diwalê dinê re jî lazim e. Hema bo hemû bajêrekê hevalek ew e, yanî cihê balafirek hevalanik lazim e. Proje tosa bêne vekirin li parêzgehê wek parêzgeha Duhokê ya bê firokxane ye. Bawer bike xelkê Duhokê xaseten dê gelek îstîfadekê baş û mifayekê baş jê wergirîtin. Êk, gelek mirov dê qesta Duhokê ken mew'idêd xwe heta çine firokxanê dê Met'em îstîfadeyê jê ket, dikandar dê îstîfadeyê jê ket, çeyxane dê îstîfadeyê jê ket. Bi dîtina min firokxane ne geleka muhim e bo bajarê Duhokê. Eger şîna wî pareyê bête mezaxtin bo firokxanê otobanekî bête dan gelek baştir e. Çunke navbeyna Duhok û Hevlêrê 170 kîlometr eger mirov 170 kîlometre ji firokxaneyê dîr bit bi dîtina min Tiştekî gelekî mezin nîne. Li ser otobanekî ev pare bête mezaxtin gelek baştir e. Dê bo çûna min heke motor li vêrê bête çêkirin yanî dê asankarî ne yanî sanahî kevîtin bo xelkekî ku bi şên bi rêgeka bi sanahî ne yanî şîna li vêrê biçine Erbîlê rêgeka dirêj bidene ber xwe û ji bîra bilî hadîse sara jî wê rêka nexweş. Bi rastî tiştekî gelekî baş e bo me. Em ji wekî parêzgeha Hewlêrê û Silêmaniyê me metarê xwe hebîtin. Bilfe'l pa tab'an dê hereke pitir hebîtin, dê geştyar qesta vêrê ken, dê hatinoçûn hebî, dê bazar livîtin, dê baştir çêbîtin tab'an. Dê çêtir bit ya ji min ve ji vî barûdoxê nû ke em tê de, dê çêtir bî çêbitin. Heke ew ew gotina dibêjin firokxane bête dana li Duhokê.